Mam Mihemed Baqê Mihemed bavê Talib ji gundê Ezîziyê yê gi bi ser Dirbêsiyê ve cara din li ser gotinên pêşiya pendên kurdî em peyivîn û me jê pirsî û ji me re şîrove kir û tişkî gelekî wilo xweş şîrovekirinek xweş da. Îro îro xelek taybet e li ser helbestên Melayê Cizîrî bêje. Ê, ê wela tiştek em zanibin em ê bêjin. Jixwe em li hêviya te û helbestên Melayê Cizîrî ne. Ka berî her tiştî ji min re bêj, tu çilo, tu çilo, tu wilo vebû li ser helbestê Melayê Cizîrî, yanî berî te hinka xwend yan te tenê wilo ji xwe te rahişt pirtûka û te xwend, tu çilo helbestên Melayê Cizîrî te dest pê kir? Bi Xwedê min dest pê kir dîwana Melayê Cizîrî Berê wextê berê Sofiya û Şêx bavê min Sofiye Şêx Mehmûd bû. Îca diçû teweccuha Seydaye Şêx Mehmûd. Îca li ser mirîda qesîdê Melayê Cezîrî digot. Di teweccuhê de. Îca bavê min kêfa wî ji war dihat. Ji min got got tu karî dîwana Melê Cizîrî bixwînim. Min got e ez karim. Min rabû dîwanak li cem apê min hebû da min û Xwedê hema wilo hêfa min jêr hat û hîwayeta min jêr çêbû. Min ew dîwane dixwend ez elimî min xwendina wê û min vê taliyê ji xwe re kirî jî du cild ê mutercem jî min kirî. Û Xwedê hema wilo kêfa min jêr tê min îhtîfaz pê girtî li cem min ê turasekî kevn e û xweş e, şehrî û xweş e. Tu çend salî bû gava te dest pê kir te xwend? Xwedê ez xort bûm yanî şixulê 14 15 sal emrê min wilo hebû. Maşallah te biçûk dest pê kiriye. Ha ha. Erê min wê hewa ji ewil de hema wilo kêfa min cêr dihat û min dixwend wê. Ama bes tiştek ji ber nekir wilo elgayî me tiştek jê ne wilo bes xwendine wilo li dîwanê em zanim bixwîn. Erê hinek hene wilo hinek hene wilo ana sibê sibê mêvanê me ji xwe sibê mêvanê me ew jî ji gundê Bişêriyê yê wî gelek helbestên ne ê Melayê Cizîrî ê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj û Mela Ehmedê Namî ew ya wilo ez ber kiriye. Hene wela ew wela kariyekê heseb hêwayeta wî û rexbeta wî çi ji çi dîwanê Cegerxwîn jî hene û ê Mele Tîrêj jî hene ê Udeba hene Udeba ê Kurdî ne vana dîwanê wan hene her yekê hêwayeta wî ji çi bê wêya ji çi re bê wêya. Rast e. Rast e. Ka ka em karin wilo li helbestekê gudarî bikin? Eh? Em li helbestekê gudarî bikin. Hel Helbestekê ez ê ji te re ji dîwanê bixwînim. Eh, belê belê. Eh. Ji dîwanê em karim ji te re Ez ê ji te re bêjim helbestekê tu kîjanê dixwazî Yek jê çû xeşengê ez te bixwînim. O xwezî. Eh? Xwezî, xwezî tu bixwîne. Ez te bixwînim. Eh. Ha. Ez ê bê telhîn ha. Tu bi kêfa xwe tu çilo bixwîne bixwîne. Tê bilehinînî tê bilehinînî ez ê sewtê bidim te. Tu nalehinînî ez nizanim bilehinî. Tu tu çilo fêr bûyî, tu çilo elimî yî wek xwe bêj. Xwedê ez zanim wilo bixwînim. Ez ê ji te re wilo bixwînim. Belê. Çû xeşengê zehre rengê dil ji min bir dil ji min. Awirên heybet bilengê dil ji min bir dil ji min Wê şepalê miskê xalê dêm durê gerden şemalê Cebheta biskan xem. Cebheta biskan semalê dil ji min bir dil ji min. Zilf û xalan nûn û dalan wan ji min bir wan ji min dil bir betalan goşeê qewsê hilalan dil ji min bir dil ji min. Dêm nedîrê bû ebîrê Xemriyî û geys û herîrê Sîne kir aman ji tîrê Dil ji min bir dil ji min. Sur şêrînê nazenînê Kuştime nakit yeqînê Wê bi çengala evînê Dil ji min bir dil ji min. Petr û taban da xuraban Ebleq û cehdê şebaban Dame ber penc û kulaban Dil ji min bir dil ji min. Xweş xeramê ez xulamê Nazikê şêrîn kelamê Tûtiya eywan meqamê Dil ji min bir dil ji min. Mahê royê miskê boyê Surpilingê çiyê xoyê Wê bi zulfan şubhê goyê Dil ji min bir dil ji min. Baş e. Gelekî gelekî. Gelekî kevir serê te. Gelekî baş. E. Her du weşman naz û xeşman kê ji ber min wan kê ji ber min kê ji ber wan eql û heşman saeta min dî bi çeşman dil ji min bir dil ji min mahî tabê avî tabê dêm ji rojê şib neqabê şeb neqabê xweş xweş bi çengala kulabê dil ji min bir dil ji min Ser wînazê ser fîrazê şibhê zêrê şibhê zêrê şibhê zêr remza mecazê dame ber çakûç û gazê dil ji min bir dil ji min bejn û bala tox û alan min kirin pêk vê kirametalan çîçeka terhîn û alan dil ji min bir dil ji min. Mîrê Xazî şîrê tazî Fêkiran min dî bi bazî Kir li min xeflet ji vegazî Dil ji min bir dil ji min. Şîr û xiştin zulf û qiştin Hin beşarin hin behiştin Pehlewanan dest vemiştin Dil ji min bir dil ji min. Roniya çavê mela ye ew tecella ya te dayê Ya ji Ehmed dil revayê dil ji min bir dil ji min. Dil ji min bir dil ji min. Dil ji min bir dil ji min. Eh. Gelekî xweş bû. Devê te sax, hestê te sax, bi emrê dirêj, salên dirêj. Tu sax bi, tu sax bi. Mamo ka ji min re bêj, ka ji min re bêj, ê min bi xwe gava ez mela dixwînim, ez niza çi bi min tê, wilo mere mere hest dibi ki wilo mere serxweş dikeve bi gotinên wî. Çi bi ter çêdibi gava te helbestî wî dixwîni, piştî tu fêm diki û tu şerhê dixwîni. Çi bi ter çêdibi gava tu dixwîni? Wellahî wextek ez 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 qesîdê wî dixwînim wek ez Quranê bixwînim. Were tesîra wan li me heye wilo rexbeta wan wilo kêfan bijêr. Yanî îbaratî wî gelkî xurt e û şerê wî gelkî kwîr e û şerê wî sofî ne şerê wî şerê wî sofî ne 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 xezelî ne yanî erê wilo Miletê her kes jê fêm nake ê nizanibe wê bi qey şe'rê eş'ar nê xezelî nê bes ne xezelî nê şe'rî sofî nê însankî neqşbendî bû alimekî mezin bû tu tarîx heyata wî nizanî ma. Belê dizanim. Tu zanî tu tarîx heyata wî zanî tu karî ber tiştî li ser tarîx heyata wî bêjî apê xwe rê. Jixwe jixwe Melayê Cizîrî min xelekek çêkir li ser tarîxa wî destpêkê ew li ber destê bavê xwe rabû. Ew jî navî Ehmed Mele Mihemed e. Ehmed Mele Mihemed. Destpêkê ew wî ew bi ilmê wek te got ew ji riya neqişbendiyê, terîqa neqişbendiyê û ew li ber destê bavê xwe rabû, li ber destê bavê xwe rabû lê gelekî jîr bû wek kitêb dibêj mana wek kitêba min xwendî ji xwe li cem te yê. Ew ji hevalê xwe hemûa pêştir bû yanî û te dît tu bêtir zanit vî hawî di. Berê ew ilmê dînî ê gi 15 sal jêr gerek bû wî kêmî nêviyê demê di wî ji xwe xelas kir. Û ja tê me çîroka a hezkirina wî a hezkirina wî bi sê renga wilo tê gotin. Hinkî hinek dibêjin qîza mezinê heskêfê bû heskeyfê bû ê din dibê na xwa mîrê Cizîra Botan bû. Yanî bi du renga li gorî Îmadeddîn Sicadî dibêje û li gorî ulemanî din dibêjin ne wek hev wilo dibêjin. Em sedî sed lê ez dibêjim ku ji xwa mîrê Cizîra Botan hez dikir ji ber ku wa di helbestî wî jî dixuyane. Ew şiqa wî di qenaetê min de ev bên belkî bûka mîr bû. Bûka mîrê Cizîrê bû. Yanî bi mêr bû tu dibêji. E e pê e bûka bi mîr bû. Ez hinekî tarîx heyatayê ve zanim ji te tîza te tu dibê ez zanim te ji min bigotaya baş bû. Tu ji min nabêjî ser Selma dibêji Selma Selma ji xwe ez dibêm Selma gava dibê Bidua belligh tehiyyatî li Selma ya berîd. Ewaya ewaya çaxê ewaya çaxê vî girtibûn xistibûn hepsa Diyarbekirê. Te got erê. Belê. Îca di hepsê de ew şeira xwe çê kiriyê kirî îca gotî bi dua billigh tehiyyatî lî Selma ya berîd avêtî ava şet ava şetê Diyarbekirê. Îca ew ava pir hatî Cizîra Bota pir ekjê dihat hewşa mala mîr û diket birkê û ji birkê di hewşê derket dîsa çû şetê Diyarbekirê. Îca dibê sibê rabûnê lê nerî ew kaxete kulo xweşik zilikek xistibû zilikê ha xistibû zilikê û serê wê qîr kiribû. Ew ew şehra xwe xistibû zilikekê û serê wê biyalî biyalî qîr kiribû û avêtibû şet. Îca ew zilik tê ava ew tê ew ava derê hewşa mala mîr dikeve birkê ew zilik tê dikeve birkê. Wexta vana sibê radibin nere ev zilikek xweşik û neqişandî bi ser avê radikeve lê derdin derdixînin jê nere qesîda seydayê a melayê kiriyê berî gotî bi dua billigh tehiyatî lî Selma ya berî. Îca divê wê çaxê gotin bi Xwedê avaya şixulê wî şixulekî xwedayî ye. Şixulê wî ne şixulekî şixulê pîreka yê mêrik şixulê wî xwedayî ye. Îca dibê rabûyî mîr wî aniyê, wî ji hepsê derxistiyê, wî aniyê û birî cem xwe jêr gotî gotî ez wadê didim te ez ê anha wê bînim ji te rê bera ez ê mara wê li te bibirim bera layê min ber te ew tişkî wilo ez ê mara wê li te bibirim. Gotî haşa qîza min e wella ez ne aşiqê wê me. Gotî ez aşiqê cemala Xwedê nûra Xwedê ez dibê ji mabeyna du ebrûyan dibînim qabe qewseynî. Gotî ez nûra cemala Xwedê îna wêr dibînim û wê çaxê cezb li min dikixînê cezbê dikevê. Îca dibê mîr ji bûka xwe re gotî du fîncan qehwe ji me re bînim. Ew wî li hundir rûniştine. Dibê jinik derê du fîncan qehwe jêr tînî û datînî ser tevekê awir û ser destê xwe û tê wexta ke çav li jinikê dikeve û xwe wenda dike. Were Xwedê dibînê mele û fincan li ser destê meha taba Hilal Ebro dest vê qesîdê dike û cezbê dikeve. Mîr dicemidê jinik li wir disekine Fîncan di destê wê de bûne wek dîzokê terekê digerin, wek wexta merexa radîzikin. Heya qesîda xwe temam kirî, hişî hatî serî îstixfariya xwe anî, jinikê fîncan danînê û jinik çûyî. Mîr jêr we'd dayî gotî ez ê anha mara te lê birim. Gotî haşa gotî welleh qîza min ê û dilê me lê xera nabe. Bes gotî ez wexta ke ez hêvîkê ji te dikim tu men'a min ji dîna wê nake çi heyanî ke ez dîwana xwe xelas dikim. Gotî çi wexta ke ez çav lê dikevim qerîha min vedibe ez karim şiir ve bibêjim. Gotî heya ke ez dîwana xwe xelas kim tu men'a min ji dînayê nake. Belê nedihişt wê bibîne. Belê lê me neandibûn dîna wê. Carekî wî derxistin, wî nefikirin, çû nefî kirin, çû Rihayê. Heft sala wexta derket ji Eqarê Cizîrê dua kir ku ya Rebî tu rehmê li wan nekî. Heft sala xela li wan hatî li Cizîra Botan. Heft sala xela bi ser wan de hatî. Divê rabû gotî bi Xwedê bela ji wî ji melê me yî, herin wî bînin. Rabû wî çûn pê ketin wî anîn. Îja dîsa wexta îja wî xistin hepsê lê nerî mesela wî tişkî xwedayî yê. Îja gotî bes ez ricayê ji te dikim tu men'a min ji dîna wê nake. Ez wê bibînim ji bo wexta ez çav lê dikevim qerîha min vedibê ez karim heya ez dîwana xwe temam dikim. Dîwana xwe dibêjim. Îja dibê îda bû tebîî li cem wan nema nema jê re nema men'a wê ji dîna wî kirin dîna wî men'a wî ji dîna wê kirin wê didît heya dîwana xwe temam kir. Heya dîwana xwe temam. Pirsa min ji te mamo. Ev anha ev çîroka te got. A te got bûka mîr bû ne xwa mîr bû. Ez nizanim di kitêba ji xwe wek Îmadeddîn Sicadî dibêje, wek Dad Eqd Cewherî dibêje, li gorî min min xwend xwa wî bû ev melûmatana wan te ji ku derxistin? Ê bi Xwedê wê çaxê ew van melûmatana min ji mela bihîstin. Mele hebûn cem me wê çaxê melê me wê wê çaxê wexta Seydayê Şêx Mehmûd û Mela Ebdibaqî, Şêx Mihemed Îsa, mesela maliya mala Şêx û mele mele cem me hebûn. Li cem wan hebû dîwane me ji wan ev melûmatana dibihîstin û îca ka îca ê esah kîjan e em ew qewlê esah kîjan e ev ew a nizanim muhim Erê gelek gelek nerîn hene. Yek yek ji wan yek ji wan dibêje di wê demê de di mela do dema mele de got gi Selma Selma bi xwe wê çaxê mîrê Cizîrê dîs nerîneke ha ve ez na tekez nakim tekîd nakim nerîneke dibêje mîrê Cizîrê ereb bû wê çaxê yanî Selma dergî yanî a gi mele ser wê wilo hiş avêtibû ereb bû te tişkî wilo bihîstiye. Na veya ne rast na. Tamam. Nawey Mela Ehmedê Mela Ehmedê Cezîrî na wela Kurd e ew esasî Na na bibûre ne ne me ne Mela Ehmed na na keçik mîr mîr keçik na na keçik xwe ha Selma xwe mîr wey Erê erê tamam e. Ji xwe min jî got ev jî nerîneke ka rast e ne rast e ez nizanim. Tişkî din Bavê Talib Bavê Talib Te te dît ka ja nerîna te dîsa te berê jî nerîna xwe ji mir got. Te dît got me helbestek te vîdya gi min çê kiribû helbestek Melayê Cizîrî min digot bi şîrovekirin bi şerh te lê gudarî kirine? A em lê gudarî kir em. Baş bû baş bû yan na? Belê baş bû baş bû temam bû. Baş bû baş bû em lê gudarî kir em. Çar lugata gotî bi çar lugata gotî. Şe'r bi çar lugata gotî bi kurdî gotî bi erebî û farisî û tirkî. Bi her çar lugatê şuûbê mantiqê gotî. Çar lugata gotî. Îja ê ki ser gotine eslî wî erebî ya kerkî xelat e. Na na bibûre. Ez ê ser bêjim ew ji aîla ji Bedirxaniya yê. Mî Ne Ehmedê Xanê, ne Melayê Mîrê Bota. Ez zanim gotinek jî heye, gotinek jî heye, go gotinek jî heye, go mîr, evana li ser ê wê çaxê ê Hesenkêfê digotin, Heskêfê. Digo mîr, teyît min got di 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 yek jê dibê Mîrê Hesenkêfê bû. Ez zanim di di rîwayet hene, yek jê dibê Hesenkêfê. Keçika wî dibê ew mîr ereb bû, yek ê me ma melay ê Cizîra Bota Kurd bû ew. Çaretê tim. A pê te ji ser bêjê, a pê te ji ser bêjê di wextekê de heft îmaratê Kurdî hebûn. Ak îdara her heft îmara dikir îmara Bota bû. Bedirxanî bûn. Bedirxan Paşa Emîr el Umera bû. Yanî emîrê her her heft îmaratê Kurdî hebûn di wextekê de. Tu vêya pê zanî vê tarîxê. E rast e heta pere jî perê wan jî hebûn yanî. Îdara wan he? Heta pere jî çêkirin. Het Pere. Dengê te nehat mê. Min got heya pere jî çêdikirin, pere bi navê xwe wek dewlet. Ew ya ew ya ew ya Bedirxan Paşa bû. Bedirxan Paşa emla Kurdî çêkir û birca belek ava kir û û adinê û û elema Kurdî çêkir û ala Kurdî çêkir. Ev ya Bedirxan Paşa çêkir. Belê. Mîrê Botan. Belê. Ji heft îmaratê Kurdî hebûn, her heft jî mercea wan jî Cezîra Bota re bû. Ew Bedirxanî emîrê wan gişa, îdara wan gişa dikir Cezîra Bota, îdara wan her heft îmaratê Kurdî dikir. Yanî Wanê, Bedlîsê, Ruhayê vana giş îmaratê Kurdî bûn di wextekê de. Belê. Te Belê. Te veya ve pê bihîstî, te veya pê bihîstî veya. Belê û min li ser îmara Bedirxaniya gelekî xwendî û ez dîsa dixwazim ji te re bêjim ji bo tu şaş belkî dengê min e hat te, te dît tu jî zani ez jî zanim du rîwayet hene ser hezkirina Melayê Cizîrî, yek jê dibêje ji keçika mîrê Heskêfê hez dikir wê çaxê di wê dema wî de Mîr digot ereb bû lê a Cizîra Bota taybet kurd bû min got min got ez jî bawer dikim got Cizîra Bot Melayê Cizîrî yek ji mala Mîrê Cizîra Botan hez dikir ewana taybet kurd bûn xîlaf tê tune tê tune bi careke. Bê şek kurd bûn e. E ez şek tune şek tune. Na şek tune ew ew muasirê Şerefxan bû, ew di wexta wî de Şerefxan bû mîrê Rast e. Muasirê Şerefxan e. Mîr Şerefxan lawê Mîr Ebdalê ji sulaleta Bedirxaniyan e vana. Rast e. Ji bo ke ez ji ji Îbrahîm jî tişkî şîrove bikim, Îbrahîm gava ge Melayê Cizîrî gelek gotine erebî, farisî, hin tirkî ge dixênê, hin tirkî ha tirkî gelkî kêm e ji ber ku wê çaxê di vîdyek xwe de min got atêş li gorî kitêba El Eqd Cewherî atêş gava dibê atêş min got gotinek tirkî ye, kurd kîme ji Kurdistana Bakur got te gotî tirkî lê atêş bi xwe ne tirkî gotinek farisî gotinê tirka gelkî zeîf in û ev ne kêmanî ji Melayê Cizîrî re çima ez ê nimûnakê tenê ji te re bêjim gotina xet xet heta berî demakê jî me ji xetê re digot xêz tevî ez ne bawer bûm ez ji sefê 70 de kurdî hîn bûme ne lê lê mamo ne xêz e ti Melayê Cizîrî di helbestek wî heyî li ser Dibê kêşan, kîşan, kîşan. Li ser xetê dibê kîşan û rast e, kîşan e. Gotinek kurdî xet kîşan e. Tek din bêjin. Tam helbestek din bêjin. He. Ê de bêj. Tê bêj Na tu bêj îro tu mêvan e. Dê razê ji te bê. Sabah el xeyrî xana min şehê şêrîn zebanê min tu wî rûh û rewanê min bibit qurban te canê min Tealallah çi zatê tu çi wî şêrîn sîfatê tu ne wek qend û nebatê tu yeqîn rûh û heyata tu heyatê tu Heyat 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 û raheta canim Sebahul xeyr ya xanim Were bê nahiya çavan Bibînim bejn û balayê. Sebahul xeyr mesta min Letîfa can bi desta min Xemar û mey piresta min Tu wî meqsûd û qesta min Di meqsûdan tu wî bes min Bibin bibin ber Bînê ber çerx û etles min Ji xeyrî te nebit kes min Bireş tûzîn muqewwes min Di benda zulfê çûgan im Sebahul xeyr ya xanim Wele bînahiya çavan Bibînim bejn û balayî. Ji wê zulfê ji wê bendê Reha bim lê ji pêwendê Sihî çeşmê spî zendê Te suhtim şubhetê fendê Subhê şem û şemal im ez Ji ber hubba telal im ez Daîf û wek daîf im wek hilal im ez. Sîfet goyîn dikalim ez Be bilbil ra be efxanim Sebahul xeyr ya xanim Were bênahiya çavan bibînim bejn û balayê. Ve bilbil ve bil ve bilbil ra şev û rojê li ser wî terhê peşkojê anî mahê şeveq rojê disuhtim şibhetê dûjê ku dûr im ez ji wê hûrê tenê carek li ser sûrê ziwadî eymena tûrê tecellî kir li min dîsa Tecellî kir dinîv tecellî kir dinîv nûrê ji wê suhtim ji wê ji wê suhtim dil û canim sebahul xeyr ya xanim were bînahiya çavan dibînim bejn û balayê ji husna wê tecellayê yedê beyda û balayê çi wesfan bêm xeber nayê welê dil cezbeyê nayê dayê dayê ji neheşyarim ji wê berqê ji roj ji roj tac ji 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 zer ji zer tac li ser li ser ferqê spî de da heta şerqê belê na ey xemê ferqê ji ji derbê eşqê nalanim Sebahul xeyriya xanim were bînahiya çavan bibînim bejn û ba. Tedî digo mele diçû li ser diçû pişta xwe dida kêlek tirba û li alî li alî yara xwe dinerî dibê pişta ew kê kêl kêl kêlê tirba êk li ser tê nivîsandin dibê hingî germ dibû dibê pîrekek hebû Her didît mele diçû ser tirba, tirb jî li himberî qesra mîr bû. Digo hevîrê xwe lê dixist hema mele radibû hingî germ dibû ew kêl. Dibe ev e efsan yanî çîrok e. Dibe hingî germ dibû diçû nanê xwe lê dixist. Xwedê biracê min jî ev rîwayet bihîstî digotin digo mele diçû wexta şerê xwe digot li cîkî şerê xwe digotin digo pişta xwe da kevirekî îca digo pîrek elimî bû fesidî bû digo ew ji hingî ji germbûna wî got ew kevir dibû wek tenûrê got pîrê diçû hevîrê xwe dibir nanê xwe pê ve da nanê xwe dibiraşt li ser wî kevirî were ev rîwayet digotin îca nizam ka asas cêr heye Em ê vêya temam bikin em. De. Ji şenkasa ku qirqiftê meya nûrîn muşerreftê nîşanek dîlberê keftê ji bo min her seher xeftê ji wê camê dinûşim ez seher lew seher lew ney li seher lew ney li hoşim ez ji amê lê dipoşim ez bi can her lê digoşim ez Ku xalib mest û sekran im Sebahul xeyr ya xanim Were bînahiya çavan bibînim bejn û balayê. Were pêşber melayê xwe şehîd û mubtelayê xwe Bi şefqetkî lîqayê xwe mela nemirt bidayê xwe. Mesîhayê li pîmaran kesên gestî dureşmaran, şehîdên şîr û mûkaran girê amanc û nûbaran. Li dîdara te heyran im, sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çavan bibînim bejn û balayê. Rast. Ew tu bala xwe bidê jî te dît li ser dirana ew dibên dinan, hîna miletê me yê alî aşîta ew jî dibên dinan. Nabêjin diran. E dinan e aşîta wilo dibêjin e. Erê muxtelif lehcatê kurdî. Xweş e diran dinan jî xweş e diran jî xweş e. Her du jî xweş in. A wek Erê mana yek e. Yek yek e. Ya carkê min ji hevalkê xwe re got min got hûn dibêjin dinan dinan wela gelkî nerm e yanî ev dinan nikare penêr bicû dinan gelkî du nan ê me dibên du nan min got hûn gelkî nerm dikin a me eşk diran hema xurt e. Tedî ew ê berê. Belê ew kûp nehebûn av berra wan didan ro ji wan digotin den. Den? Den. Denê avê. Ha den belê belê. Denê avê te nedîne. Digotin den. Ew kûp nîwir û mezin bûn av berra wan sê çar teneke av diçûn dem wan li oda datanîn. Îcar wan digotin den. De nê cîna divê 1470 sala 1470 çêbûye lê hemû bêtirî ulemaa û şîrovekira û lêkolîngera dibêjin wek te nivîsandiye yanî 1570 de çêbûye 1640 de çûyî ser dilovaniya Xwedê. 1640 de çûyî ser dilovaniya Xwedê. Bi Xwedê ew tarîxa wê wilo zêde bi dor yanî dor 300 salek îro şolê tarîxa wî dor 300 salek wilo çêbûye. Erê îja em nizan 70 salî mayî 75 sala mayî em nizanin bi xwe em nizanin. Wilo emrî wî çima emrî mezin bûbû ekîd wê 70 salekî mabê yanî. Çêbûna wî, zayîna wî 1570 bû, mirina wî 1640 bû. 1640. Bi vî hawî dibe 70 sal û Xwedê ji te razî be. Tiştek hebe tu bêjî berî ez xatir bixwazim. Tu bixwaz tişkî bêjî. Tiştek tune, saxiya te ye. Ez saxiya te dixwazim. Spas ji te ez jî Mamê me Mihemed Baqî Mihemed bavê Talib bi me re bû ji gundê Ezîziyê yê bi ser Dirbêsiyê ve. Helbestnî Melayê Cizîrî ji me re xwendin. Çîroka wî û evîna wî jî ji me re got. Ji vir ji cihê eslê welatê biyaniyê. Min çîroka ji te temam kir yanî. He? Min çîroka ji te temam nekir ew Melayê Cizîrî alimekî gelekî xurt bû. Istazê Medresetil Hemra Medresetil Hemra li Cizîra Bota bû. Medresa gelekî mezin bû îca cemî ilmê felekî û ilmê hendesê û ilmê fîzya û kîmya ev ilûmana giştê didan Melayê Cizîrî û tev ilmê dînî jî pê re. Alimekî gelekî xurt bû Melayê Cizîrî. Alimekî gelekî mezin bû. Estazê Medresetel Hemra Estazê Medresetel Hemra bû ew estazê wê medresê bû. Û li ber dîwarê wê jî hat veşartin. Belkî li wê derê li wê derê hatî veşartin er li Cezîra Bota veşartîn. Başûrê wê. Li Er wê derê veşartîne rast. Ez neçûm wê derê bes ê çûnin dîtine got. Ewî ewî gotibû qesîda ku heye ez nema zanim kîjan gotibû êk bê vê qesîda min ser min bêje ez ê pêr vegerînim. Gotibû ez ê pêr vegerînim. Pê ser tirba me ha. Îca yek jê ez ê ji ser bêjim Mihemed Eşref layê Şêx Mehmûd bû got ez çûm daketim qebû bû got min li ser got qesîda wî got xurîn ji tirbê hat got min baz da. Hinek xort min ji Tirkî li wî qenatê şeş ê Kurdî gotin got em 12 feqe bûn 12 heb got em çûn ser tirba wî û got me ev qesîda wî got. Got mer ve negerand, got bes mer got tew tew tew, got mer tewand. Min veya nebihîstiye. Veya nebihîstiye. Veya ehlê Tirkî gotin, evana got em goro ser internetê wiro got eşkere gotin. Got em ne yek û du dibûn, got em 12 feqe bûn. Û got em çûn ser tirba wî got me ev qesîda wî got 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 ji mer tewan got te got mer ve negeran got mer got te te got mer ji mer tewan. Ji xwe dilovaniya Xwedê lê be û şeva te ma xweş. Her xweşiyê ser çavê me. Ya lew sax be. Sax. Ser çavan bira.